Wellahî Fatmê me ev dihînî nîvro hat malê. Ew sê hevalê jin hatibûn hindê me. Al esas eno hatê îdî ehlê xwe bike û carek dîn bona re vegere. Taban dê û bavê ji ev tiştê hanê nerazî bûn. Qîzik hebekî wedayê xwe zehmet e wella. Wedayê wê nefsê ebeden ebeden nerakize. Yani em naxwazin keçikê me bige vê merhelê lê hema di perwerdê de çi vê re çêbûye wellahî em jî em nizanin. Yani anha hevalê dibêjin ji perwerdê xelas bûye û hatî ziyare hindî ehliyê xwe û bedê sê rojan kê dîsa werin wê vegerînin cem xwe. Wella keçik wedayê xwe yê nefsî ebeden ne cî daye. Xwarinê qebûl nake, vexwarinê qebûl nake. Yani wedayê wê berê ji niha bîtir çêtir bû. Di perwerdê de çi vî re çêbûye, çi jî re gotine nizam yanî. Tu dibêjî ke enî xwedî wê yanî ehlê wê li bendê gişkî dijminê wê ne ne yanî va ne ehlê wê ne.